Heft salan pêştir di rojeke weke evrûke de Serok Barzanî li serê Çiyayê Şingalê mizgîniya rizgarkirina Şingalê ragihand. Di operasyoneke du rojî de hêzên pêşmergeyî bi hevkariya hevpeymaniyan karîn Şingalê li jêr destê çekdarên DAIŞ rizgar bikin. Paşî zêdetir ji heşt salan ji derbederbûna xelkê wê navçeyê jî heta niha serû 60% ya Şingaliyan nekarîne vegerine ve ser mal û halên xwe. Serû 60,000 grûpan li jêr ala û fermanên cuda hê jî li Şingalê hene. Xelkê wê ji ber nebûna emn û ewlehiyê, bê xizmetguzariyê heta niha jî nekarîne vegerin. Ji bilî ew kesên ku windane, çarenivîsa wan nediyar e, dihête behskirin serû 3000 kesan e. Lewma dixwazim di kivanê de rawestim. Erê baweriya Êzidiyan bi hikûmeta taze ya Iraqê heye ku sûzên xwe weke di karnameya Sûdanî de hatî cêbecê biketin û rewşa Şingalê asayî biketin û van grûpên neyasayî û neşer'î ji Şingal û derdorê derbixîtin û rêkeftina di navbera hikûmeta Herêma Kurdistanê û hikûmeta Federal ya ku sê sal li ser derbas bûyn cêbecê biketin. Ji Dawid Xetarî vekuler li ser pirsa Şingalê û cînosaydê dipirsim. Hêjaya Dawid gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24. Carê destpêkê baweriya hewe Şingaliyan bi giştî serçavet min. Bi vê hikûmeta Sûdanî heye ku bikaribîtin karnameya xwe wekî hatî cêbecê biketin û rewşa Şingalê asayî biket. Spas bi vê delîvê bi rastî em pêşê de spas ya Serok Barzanî bikin ku berî heft sala heşt sala Soz dabû taban pêşiyê de gotbû vêt ez Şingalê ez rizgar bikim û xudan soz bû bi rastî û sêzdeyî meha yanzdeh li 2014 dîsan Şingar rizgar bû. Lê cê daqê ya wek wek got îşare pê dayî heta noka xelkê me hêşte em dikarîn bêjin heftî sedê venegeriyaye Şingalê û hemû di bin çadiran e û jiyaneke Ya bi rastî ya qurs derbas bikin evan zivistanê sir û seqem û ew havînê pir germ di wan çadira de. Me gelek carî hawara xwe gihandiye hikûmeta Iraqê ye, hikûmet pê hikûmet û hatan û îro îroke jî her hikûmeteke bi rastî sozekê didet ku ew dê çareseriyekê bîne bo evê doza ya muxeyemata. Lê heta îroke jî bi rastî ew gotin bi tenê gotin in û wekî ereba gotî hebr el wereq in. Heta noke me soza duristî me nedîtiye ku xelkê me bêne qerebûkirin û bi zivirne Şingalê û dîsa jiyan wek berê vegerte ve û baweriya me jî êdî bi xaka me bêt û bi hikûmetê me bêt û bîr û biryarê ku bête danin û bi destûrî ku dibêjin hemû kes Iraqê de wek hev in. Lê em dibînîn hemû kes ziviriya mala xwe û DAIŞ parçekî mezin ji Iraqê dagîr kiribû. Ew parça hemû hate vegeran, her kesek hate nav mal û kesê û karê dixwe bi tenê xelkê me yê Şingalê li wê derkê hêlan bin çadira de û di wê jiyaneke Baş e hêja Dawid Xetarî. Piştî bûyerên 16 Oktoberê hûn dizanin sê serokwezîran li Iraqê hatine guhertin, hê jî ev kêşe nehatiye çareserkirin. Serbarê hewlên Hikûmeta Herêma Kurdistanê ji bo asayîkirina rewşa Şingalê û derxistina van grûpên neyasayî, lê ya pirsiyar ew e, aya gelo kêşeya Şingalê kêşeyeke navxwe ye yan jî iqlîmî ye? Wellahî dîtina min eger hikûmeta Iraqê bi vê dikare her rengekî û rengekê dî aramiyê biêxînte çiyayê Şingalê. Çunke ewê hêz ya hey, ewê hemû di deselatê teyn, destûr rê detê kes, çûke kesî çekdar dijî yasaya dewletê nemîn tu Tirkiyê de. Ew dikare tu bi her reng rengekî dî jî deselata xwe dikê de biçespînet û xelkê me yê wê derkê jî me bo nimûne meselen bila hêzeke mezin ya Ya şurtêt navxweyî xelkê Şingalê danête wê derkê û dîsan qeweteke mezin ji hikûmeta Iraqê bişte wê derkê de bo demekî kurt jî hêdî hêdî dê aramî vegerte wê derkê de lê heger ew hinde cara hindek hiceta bînte derê belê hicet daîmen zav in û biryara bi rastî ya ya ku Şingal vegert berî Çend sala jî, du sala jî yanî ew biryar hetanoke jî yek sedê jî cê nehatiye çe cêbecêkirine û hetanoke jî desthilat li wê derkê nîne. Yanî cê daxiye dewleteke yanî Iraq dibêje em dewletêkîn û bi rastî dewlet e jî yanî qarî hêza çekdara ya DAIŞ hemû kê têk bidet. Îro ke niqarit Şingarê aramiyê bigêxîte Şingarê cihê daxê ye bi rastî em dibînîn lê em dibînîn di serên dê re jî ew hesêb nakin. Xelkê Şingarê. Wek hawlatiyekî pile êk wek xelkekî dî ê Iraqê. Baş e qazanca qazanca hikûmeta Iraqê di hebûna van grûpên çekdar ku dihête xembilandin ser wî 60,000 çekdaran e li jêr ala û biryarên cuda li Şingalê serê qîbleta Şingalê bi giştî li Sinûnê wa navçe. Baş e ev di meselheta kê de ye? Eger wiha bîtin bi re'ya te çima heta niha yanî welatên hevpeymanan li ser vê mijarê bi cidî nehatine ser xet? Bê bê guman em hemû zanîn û di dinya hemû eşkera bi dizanet Şingar keftiye heyva ya şiî de Hilalê şiî de. Ew naxwaze çu cara desthelata wê şiwêdekiya Îranê şwêkê derkeft pirêka çekdarê wê Heşdê Şe'bî de. Dîsan hindek çekdarê dî ji dê înin şêr ve wê ve şikê derkê de hebit da ku bin desthelata wê de hebit wê dî Şingal ji destê wê dernekefte derê çeng û hatin û çûn ya wan bivêt Şingalê ra dê tuşit eger wan desthelatit wê dirkê de nebit bi wan gelek dê bi zehmet bit û hatin û çûna Lubnanê û Sûriya û ke ew Hîlal Şîî pêk ve bête girêdan. Ew bi hemû qeweta xwe dê hewl dat ku her qeweta wê tu dirkê de hebit û dîsa keftiyet menteqet Herîr de Herîra Sînî de Desthilatê duwelîşk eydan dixwazin ev çende bimînit û daîmen aramî lê nemînit û her kesek wek desthilatek hebit di wê derkê de hemû desthilat dixwazin di wê derkê de Dawid Xetarî bi taybetî hûn Êzidî gelek behsa avakirina vê hîlala şîî dikin ji Şingalê û heta digehîte Sûriyê. Bi re'ya hewe nehatiye avakirin? Wan ew dixwazin ew ew Hîlala Şîî daîmen ê berdewam bit yani bête avakirin ê avakirin ew dibên li derkê de desthelatek wan hebit ku pisanahî bên û hatin û çona wan tu derkê de hebit. Çunke berdewama hatin û çona ya grûpêt ser çekdarêt Îranê ve. Li vê derkê de ew grûpne vêt rê xweş kin bi wan bo her karekî hebit ku bêt û biçine Sûriya û Lubnanê. Lewma ew naxwazin daîmen li wê derkê de xelkê me an jî desthilata Iraqê an desthilata Herêma Kurdistanê di wê derkê de yê desthilateke serekî bit. Belku wan divê desthilateke lawaz bit di wê deverê de de ew êdî bikarin karên xwe û xebata xwe û hatin û çona xwe ya leşkerî bit ya çekî bit ya hatin û çona her tiştekî hebit Tu dekê da sanahî, tu dekê da bê tu biçit. Hêja Dawid Xetarî mesela ewa tu jê behs dikey li aliyekî ji bilî asayîkirina rewşa Şingalê çavê Êzidiyan gelek li cêbecêkirina yasaha qerebûkirina Êzidiyan e ya li Perlemanê Iraqê pêşî qasî du salan derketî. Serbarî wê yekê ku nakevîte jêr barê cêbecêkirinê Êzidiyan bi xwe li ser astê navdewletî heta çendê bi lûbî xizmeta vî keysî vê cînosaydê kiriye heta ku hikûmeta Iraqê neçar biketin bikevîte jêr barê qerebûkirinê, bikevîte jêr barê asayîkirina rewşa Şingalê. Bi rastî mesela cînosaydê em hemû em grûpekî kamil em gelekî her kesek ji aliyê xwe ve Nadiya Murad, Ez êm, kak Heso Urmiye, gelek cihetin bi rastî bo te bi yez daye. Grûp gelekê teyên û cihet û gelekê teyên ser vê kesê şo dikin û bi rastî UNITAD jî hê tehqîq duwelî ye ew jî li gel me bi rastî harîkar e ku kêsa Şingalê ev kêsa bête cêbecêkirin û heta nûke 14 dewleta îtirafî ya pê hatiye kirin zêdebarî Herêma Kurdistanê jî. Yanî ev nehanê hemû ke we itiraf we pê kirî ku cînosayda Êziyan Şingalê bête rastvekirin û careke din yanî bawerî pê bête kirin. Çunke bi rastî ev hanê ew li sê heşt ya ku DAIŞ bi serê Êziya îna li Şingalê karekî mezin bû, tundrewane bû. Heta radekî em dikarîn bêjîn holokostek bûye wekî çawa Xelkê Elmanya Hitlerî ev serê cuha înay. Ev henê ji wê ne kêmtir bû bi rastî. Bi hezarehan kes bûne qurbanî ji bilî te'deya ya ya firotina zaroka, dîsa iqtisabkirina jinka û her tiştekî bê jî bi rastî têdeke de hate kirin wan wî demê ku DAIŞ desthilat tawê li ser Şingarê û wê deverê dikirin. Hêja Dawid Xetarî ve kuler li ser pirsa Şingalê û cînosaydê gelek spas.